Dîsa dema we xweş be guhdar û bînerên Bûyer FM wek ku hûn dizanin her roja pêncşemê em roniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe her wiha jî berhemên yekemîn ji keç û xortên me yên Kurd îro jî me behsa berhema yekem ya ciwanê Kurd yê ji Amûdê Egîd Zagros stranek bi navê Ewrê Çavê Te derxistiye ta ku em bêhtir nas bikin. Wê Egîd bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe, lê destpêkê ka em bi hev re li strana wî guhdar û temaşe bikin. Min gulek el dilê min heye Gelek nazik û ciwan e Sebira min bi navê te tê Tu ji dilê min re derman e Min gulek el dilê min heye Gelek nazik û ciwan e Sebira min bi navê te tê Tu ji dilê min re derman e. Porê te ji periyê çûkan e, rengê te ji rengê ezman e, çavê te ji stêrkan e, bêhna te ji bêhna. Belê niha jî Egîd Zagros bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe, dema te xweş be. Wey hele ser çavê min. Gelek spas ji bo te û pîroz bi berhema te yekem Egîd Ewrê çavê te. Wî sax bû Rebbî sax be. Belê gelek spas. Niha Egîd ka em nas bikin ev berhem çawa çêbûye, amadekirin çawa jêr hatî kirin, ji kengî tu diramî ku tu strana xwe yekem derxîne? Rastî ev ez zû bi pişkil tembûrê dixim bes min ji xwe re nekiribû karek û min Ev heyê demek nêzîk de wilo ket dilê min de min dixwest ez stranekê çêkim û min bi xwe danî ev stran jî ji kevn de daniye. Bes nû yanî pêşî de dilê min tune bû ez bikim herim stûdyo û xweşkayî bi yanî tiştekî mezin û çêbikim. Bes nû wilo ket dilê min de û min xwest ez tecrîbakê bikim û. Baş e. Niha Egîd li gorî min ji te fêm kir ku bêhtir tu li tembûrê dixi, li sazê dixi, wekî sazvanekî tu xwe dibîni. Lê dengê te xweş e, te got ez ê hewl bidim berhemekê derxînim wekî tecrîbakê ji xwe re ku tu strana yekem derxîni. Dibêjin derdor ji te re dengê te xweş e, çima tu nastrê yan ev biryar tenê te te vê biryarê distendî? Rastî min yanî karê muzîkê me destpêka ku min kir yanî min nekir û de ji xwe re bikim karek ya ji xwe re bikim ewek. Yanî min lê xist min ji xwe re lê xist min û ji bo xwe û ji bo malê û kesê hevalê xwe û ê dora xwe. Destpêka gelka wilo bû ala fikra Elî. Yanî min gelekî min nekir karek ji xwe re dest pê kevim. Belê belê. Sosyal medya û tiştê wisa dijî û Hengî wek dibêje yê dora min hengî ji min gotin û wisa bike wisa bike û. Baş e. Gelekî baş. Demek piştgirî û teşcî hebû ku tu vê stranê derxî niha me nas kir gotin û awazê te ne. Ev berhema te yekem li ku hatî tomarkirin kîjan stûdyoyê Egîd? Li cem mamosteyê mezin li cem Şiyar Agirî çêbûyî. Li stûdyoya wî e û Li stûdyoya a wî jî çêbûye. Baş e. Niha ji xwe bi awayê klîp te vê stranê derxistî. Dîmenên klîpê jî xweşik in wilo bexçe û gul. Li ku derê ew dîmen hatine kişandin Egîd? Rastî ew jî li ciyekî nêzîkê min in li Elmanyayê. Baş e. Ema ew ciyê ê gula wan li yê Holendayê. Wewa avê jî li cem me nêzîkî me yê alî Elmanyayê. Hûn ê çi nekin Egîd, av û gul. Baş e, niha ji bo. Rastî. Belê, kerem bike. Tê çi bêjî? Gelekî mişkila cî ma cî wan ew jî biçekî zehmet bû ew jî ez em gelekî lê geriyan Hemedî. Belê. Niha Berhema yekem li ba gelek hunermendan di çi warî de bijî zehmetî carna henin. Ti zehmetî te dît di vê berhema xwe yekem de Egîd? Yan ti zehmetî tune bû? Rast. Rastî ew zehmetiya dibêjim nedît bes min tiştekî min digot ewla min çêkir yanî min got min got tiştekî yanî wisa zehmet lê naçe. Min got qey ez ê hew bêjin hew herim stûdyo strana xwe bêjim. Bes rastî gelek çûn û hatin û tiştê wisa jê lazim e yanî ne ne persanî ye. Baş e niha te berhem derxist derdor çi ji te re dibêjin? Nerînên wan çi ji te re dibêjin di derbarê wê stranê? Rastî min derxist jî ez ne bawer bûm di kêfa xelkê û qesî jêr were bes dîsa jî wek bêjî ê dora me ê hevalê me ê hece ez wan nas dikim yanî gelekî kêfa wan ji wan jêr hat wek yanî Gelekî baş e. kesekî tiştekî xerab negot. Aha ê baş nerîn îcabî nin. Nerînê wan gelekî xweş bûn. Ji ber wisa ket dilê min de ez rêka dikim. Baş e. Niha Egîd di dema bê di tê stranên din derxînî yan niha te vê stranê derxist tê hinekî demekî raweste? Ez ê demekê rawestim ama wek dibêjin ne demeke dirêj. Baş e. Înşallah ji mehekê heya meh û nîvekê Bi zêdayî du meh e. Planê te heye stranekê din tê derxîne. E. Baş e. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje Egîd Kerem bike. Gelek spasiya we dikim. Gelek spas. Û spasiya çi kesê vê qenalê dikim. Û tiştê dibêjim ev e. Gelek spas ji bo te û cardî pîroz be berhema te û bi hêviya serkeftinê ji bo te. Egîd Zagros di me re bû bi riya telîfonê ji Elmanyayê bi xwe ji Amûdê yê. Me behsa berhema te yî yekem kir pîroz be û her dem hûn serkeftî bin. Min gulek el dilê min heye gelek nazik û ciwan e. Sebra min bi navê te tê tu ji dilê min re derman e. Min gulek el dilê min heye gelek nazik û ciwan e. Sebra min bi navê te tê tu ji dilê min re derman e. Porê te ji periyê çûkan e, rengê te ji rengê ezman e, çavê te ji stêrkan e, bêhna te ji bêhna gulan e. Porê te ji periyê çûkan e, rengê te ji rengê ezman e, çavê te ji stêrkan e, bêhna te ji bêhna gulan e. Ez aşiqekî bê hal im ser gula xwe ez dîn û har im. Heger nebe nesîbê min Xweda bistîne rihê min. Ez aşiqekî bê hal im ser gula xwe ez dîn û har im. Heger nebe nesîbê min Xweda bistîne rihê min. Dijwar in awrê çavê te Zerxelek in guliyê te Dema gol min dinere Hêj û sewdanêm tev dire. Dijwar in awrê çavê te Zerxelek in guliyê te Dema gol min dinere Hêj û sewdanêm tev dire. Dijwar in awrê çavê te Zerxelek in guliyê te.